Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji derê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji derve xwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn jî derbixwazin vegihîşin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê ve tînkirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo we biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Hemaşevan û guhdarên me yên hêja hûn bi xêr hatin bernameya me ya bi navê bi Doktor Evdilçebar Boran re sobetên Remezanê. Di rojekê din a Remezanê de em hem bi we re û hem jî bi xocê me yê hêja birêz Doktor Evdilcebar Boran re li hev civiyan. Xocê me yê muxterem hûn bi xêr hatin, serseran ser çavan hatin. Em bêdawî ji Xwedê re hemd û şikir dikin ku em carekê din bextewariyekê mezna bi we re bûnê dijîn. Em ji we pir û pir hez dikin. Me xweş dî. Xwedê ji we razî be. Em jî ji dilê xwe ji we hemûyan pir û pir hez dikin û boltarî dikin, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Xocê me yî muxterem, mijara me ya îro Remezana ku şifaya dilan e. Heger hûn münasib bibînin, em ê bi pirsa xwe ya yekem dest pê bikin. Xocê me yê muxterem gelek ji me dibêjin bila ev Remezan ji yên din cuda be û bila dilê min huzûr bibîne. Lê em nagihîjin ve armacê ji bo ku Remezan bibe şifa ji bo me, gerek niyeta me çawa be. Em hemdû şikurên bîlawî ji Xwedê re dikin. Em dîsa bi sobeta Remezana şifaya dilan ve hevene. Kiraniya me ji bo ku em bi huzûr û beftewariyekê cuda di meha Remezanê de bijîn, armancekê ji xwe re hildibijêrin dîna be. Waye, besîva wî pirsê dîsa di Kur'ana Kerîm'de ye. Xwedê Teala di Kur'ana Kerîmê de diyar dike ku Ramazan ji bo kîjan tesan li şîpayî. Xwedê di Sûreya Fussilet ayeta 44 de ji me re badigîne ku ji bo Remezan bibe şifayê dilan, gerek niyeta me çawa be. Eger me ew pirtûkê Kur'anê bi zimanekî ferîb ava bikira wî bigotana, ma ne gerek ayetên wî bihatan eşkere kirin. Ma ji ew wera zimanekî ferîbe, bibêje ew ji bo amenwen hîdayet û şîfa ye. Îjar bê sivak pirsê li vir e. Ji bo amenwiyan hîdayet û şîfa ye. Nivîskarê me Şamiya İstiklalî Mehmet Akif Pesoy. Turan winda ma ve em de pîtinin ku her werkê winda bû. Tenê sûreya wel asıl bi serê xwe hemû Kur'anê de hevîne. Dema en de sûreya wel asla ku ji sê ayetan pêk dî dinêrin. Mirov di hisanê de ne. Lê ji fênî amenwiyan. Îşa di hin dewlê de çîkê kesên di heslanî de neçanimê. Nirokîne yên di hizvanê de ne û ji bo xerasiya ji hizanî çi lazim e? Xwedê di Sûreta Yûnus ayeta 45 de wiha dibêje: Ez hûn tuhumiyên lêka Allahî înkar kirin. Yanî yên ku li jiya dînyayê de gêştina roja Xwedê re înkar kirin, ew di hizanê de ne. Ji ber vê yekê eşkere ye ku hîdayetvan li Sûrê Xwedê ne zîr hatine û mewdewetî Xwedê pirine. Nebêjin nebihîst yan nebihîst, ji dil bixwazin bigihîjin Xwedê. Yên ku ji dil de naxwazin bigihîjin Xwedê û di xwesanê de mane. Ew ji ber ku lêka Allahê înkar kirine di xwesanê de mane. û emelên wan pûç bûne. Dema em di heft ayetan de li ayetên kesên ku lêka Allahê naxwazin tinêrin. Em bi zelalî vê muhtewayê dibîne. Nûzhe, Nûris 11, Yûs 15 û Yûnus 45 em karin çi levê zêde bikin. Em karin sûreya ker ayeta 150 nîvlê de bikin. û tevî sûreya Kêt ayeta 150 em karin zûna 65 jî lê zêde bikin. Di her duyan de jî bi taybetî yên ku lêka Allahî naxwazin ew di xwesanê de ne. Yên ku înkar dikin di xwesanê de ne. û yên ku lêka Allahî naxwazin ew di şekî de ne. Ji ber ku li gorî Rûm 31 kîlî falayê bixwaze dibe Xwedî teqwa û ji şirkê xelas dibe. Yên di şirkê de ne, yên ku lêka Allahî înkar dikin û derev dikin.
Emenên kesên di nava şirkê de ne jî puç dibin. Ji bo tezên ku emenên wan puç bûne, Remezan ji dilê wan de nabe şifa. Ji bo ku bibe şîfa gerek ew bixwazin bigihîzin Xwedê. Fusîlet 44 ew ji bo amen wî a hîdayet û şifayê yên bûne amen kîne? Amenu ew in ku di Hûd 29 de ji din xwastine bigihîjin Xwedê. Wî demê ji bo ku Remezan bibe şifaya dilan, tez gerek niyeta wî kesî yê dil bixwaze bigîşe Xwedê. Ji xwe ji dil xwestina gihîştîna Xwedê niyeteke. Di Îslamê de niyet ji emel bilindtir e. Me niyet ya felasî heye, lê bi emelê xelasî tune ye, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be xwe cemeyî muhterem. Gelo ji bo di Remezanê de dilên me şifa bibînin tebîbekî manewî şert e. Bêguman ji bo di Remezanê de dilên me şifa bibînin tebîbekî manewî şert e. Eger em li Maîde 3 û 5 binêrin. Kî wê bide Resûle? û we bigîne Xwedê mêşev Xwedê bixwazin. Di Sûriya Nû ayeta ne ande? Rêya ku digîne Xwedê ayîtî Xwedê ye. Sultanê Nebiyan Pêxemberî me dibêje: Ez du emanetan ji we re dihîlim. Yek jî pirtûka Xwedê, yan der jî Elî bêtê min e. Resûlê Xwedê efendiyê me silavê Xwedê lêvên di hedîsa ku ji bo kitêba Xwedê gotiye de. Gotinên herî rast pirtûka xwe de firan e. Hîdayetvanên herîbî kes jî Sultanê Nebiyan Pêxemberî me ye. Wê de niyet ji her du çavkaniyên dîn pirtûka Xwedê ye ku hîdayetê dilxwe de dihevîne. Çavkaniya biyemîn tevî berkulû ve tebîbê dilanê İmamê Sedemê ye. Çimkî di dilê manewî yên nesa me hemûyan de nozdeh nexweşî hene. Kîn û nefret, koplet, dere û neheqî û zal, hesûbî û dijminatiyê, cehalet, çolkî û hewetî din. Tu kes nikare bi sêyê xwe nefsa xwe ji wan afetan papij bike û helas bike. Taqa zerçeteya tirtor, yanî murşidekî welîya Xwedê ku tirtorê wan nexweşiyên nefsî ye lazim e. Tekî ku ji nexweşiyê fam dike dibe dermanê derdê her nexweşekî Xwedê Tealayê ku nexweşiyên di dilan de erî baş zaniye. Dermankirina wan nexweşiyan wê bi vesîlaya hekîmekî bide. Ew hetî murşîd e. Hekîmê ku karê wî derman bi tê kiran de murşîdê esos ew e. Di piş hebûna rê û rêbazên perwerdehiyê yên cuda di her terîfetê de ersevin heye. Di vê nopê de gihastina kesê ku Xwedê wî nîşan daye karina Xwedê. Destûrê ku wî baş bike ew e heger ku nekandina xwe şaş bikin dibe ku hûn negihîzin elî encamên yan jî dema jûya we wê dirêj bibe. Îja di her halî de Sultanê Nebiyan Pêxemberî me tebî berkulû bû, doktore dilan bû. Heta di vê mijarê de hedîsekê Sultanê Nebiyan Pêxemberî me heye. Reçeteya ku Xwedê daxistiye. Ji bo dermanê hemû nexweşiyan e. Lê başbûna nexweş heger di jiyana xwe de reçeteya ku tirtor daye pêkbînin mimkün e. Bi îzna Xwedê, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we re jî razî be. Xocê me yê muhterem, gelo dilê me yê ku bi gunehan reş bûye, bi zikirên ku em ê di Remezanê de bikin ronî dibe. Erê, bi rastî jî di her dema ku em zikir nakin de bi tariyên ku şeytan digihîne dilê me reş dibe. Sultanê Nebiyan Pêxember efendiyê me, rava ku em zik nakin, şeytan wekî xortûma pîlan, oltûma xwe dirêj ji dilê me dike û ji wir tariyên xwe digihîne dilê me. Lê eger mirov ji tir bixwaze bigihîşe, şeytan li ser dilê kulê mirov rûniştiye û li bendê ye. Dema Xwedê zikirteke di me zeberî kêşe heger xebetî bike yan zikirnekê weswasî dide wê temî şeytan bi betawanî li ser dilê kulê mirov li bendê ye, dema zikir diketire. Heke zikir neke û di nav xefetê de vê weswaseyê dide. O ji ber ku şeytan dikeve hundirê dilê kulê adam, wî tirî dadigire. Yanî wî tirî di nava tariyan de dihêle, lê gava ev di dilê xwe Xwedê zikir dike şeytan bi peyê wî tîye bedbaş diçe. Hema gava ev Xwedê ji bîr dike, şeytan dilê wî dadike û dest di vesweseyê dike. Dîsa ji dilê kulê adam reyên ku digihîjin nevalên daxwazên dinyayê hene.
چندری بقاسی هجمار 19 آفت نسری هنه. خدای تعالی دبیجه کو یدری کری آدم به این کدریجی همون نوالین تافوازان دبن هنه. خدای گفت ناده کسی کو دلی خوش هموان بیان نبکلیه. کات کی جانی ده حلاقوی لی کی باوریه و کده بینه یعنی بکوازه بی کی جا پدی. خدای ویش تلی هویه تافوازان خلاص تکه. تو کس به صرف و نکاره نصافه تذکیر که. دی یوسف بینجی و سیانده. ایجار شبوک و تذکیه نسی دست بیبه که گرک ام ببن خودی هب شرطین دل و هب نیمتا. چاوکو صابون و آب پاکشیا در یمه دکن ایمان و ذکر جی دل پاکش دکن. ایری ان جواک دن ببیجن چاوکو صابون و آب پاکشیا در یمه دکه ایمان و ذکر جی دلیمه پاکش دکه. حتی کو ایمان دل ده نی نویساندن نمیکنه مرو پاکجی کو فادی دخوازه بکه که مرو تابی مرشد خواه به وی ایمان تلیوی ده وی نویساندن جوی نقطی بی ده وی تست به پاکجی کرنه تلی نفس افاد بکی وکی کو سطانی نبیان پیفن به ایمت بیشه پاکجی سی ایمان تی حتی کو ایمان ده دون ده نی نویساندن هون چه کاز دکر بکنشی هون نکارن دست به تسبیه نسی بکن پاکجی اتر بکن ذکری علکولی حد شاتین در بکتی گاوم رو ذکر دیگه فرین کو ایجام خواده تین دورا پیوا باوری دیچمن او ای کسی دیگه اینن پاپجیاتن آکو جیرا تسکیه نسی دیگوتن تسکیه نسی شبو همون مروان امر کفتر ساق خواده دالای که آکجی ایل ایمانتی هر حدیث ifade آبیه درو بی مرشد کسکیه نسی دیگرن نا نممکنه خواده شو رازی به خودی شوشی راضی به. خوجمه هیجا مل سر مشاره خبرس شکلی خو کرن. هگر هون مناسب ببینن ام دخوازم به ویدیوی بوه و تماشاوان مرا پارو بکن. مه رمضانی آو هوای که کو نخوشین مانویین ددلان ده تداوی دکه. جبو کو ام جوی دری شفای بگون بری هر تشتی دوی ام خواستنا گهشتینا خوده بکن. دلما تیگوتن خواستنا گهشتینا خوده هون چی پینتکن. وی عبادتا me و روژیا me به نمیجا me به حسکرین و پاروکرنا کو ام نشانی جیرا آنام ددن. بسایا عملين كو ام دي رمضاني ددكن بعملين صالب بروجيان رين جهشتينا بخودي تعالى بعملين وكيني ميجا تراويه برن Me heke ku rahmeta Xwedê bi pirênê dadikeve û tiştên ku mirov di nava salekê vekirine. Mirov karên wan demên ku di xetê de derbaskirine li bê xwe bihêlin û bêwekî me hevpaqij bûnê bifikirin. Gelek deriyên cinetê hene efendiyên fêrman dike ku ji deriyê reyhanê tenê yên ku rojî digirin ê bikevîne. Vekirina dilên me ji wî re kare bibe wekî têkileke bi wî re. Çî me digihîje wî, zikrên ku em dikin, sobetên me digihîjin wî. Çi ji dil re derbas dibe, digihîje wî. دما ام جيان دكن عملين ما دقيهيجن خودي تعالى عملين ما يمكنش هاو تشتين كو ام جقد خيان دول كرن دقيهيجن وي تشتين كو ام الدنيا دكن ناقيهيجن وي كسي Rabem me ji bo em ewdîtiya we bikin di xulukê ne. Merov gava ewdîtî dike dibe hêja. Ji bo min ne dîn, ne nijat, ne soy, ne sop, li cem min bi qîmeta wan tune ye. Li cem min tenê ewrên ku di qona xwe texwayê de ne hêja ne ferman heman dike. Ey Xwedayê minî mezin ez ji te pir hez bikim. Ez ji wekî evliyayên te yên dîş dide. از دخوازم روی خو بگیجم ته خوجمه محترم ده هفپیوینی ده میوانکی مگود. gelek deriyên cinetê hene. Lê ji deriyê rêyan tenê yên rojî digirin wê bikevine got. Gelo kî dikeve cinetên din ên ku Xwedê soz daye? ین کو تکیون دینتی انتنه کو خواده سوز بایه دما امنی سلاتا خویا هفت کناخین جنتی دنیرن ام بزلالی پاندکن. بریا هر تشتی اسلام جه هفت کناخ و چار تسلیمیتی بیکتی. ده قرآن کرم ده تو ایزا جنتی جلی کوی بیحاتی کن. زیده نمیج کرن. ده روشی گرتن نه پاپورن بنگهینم کو مو دگینن خلاصی. او آلی کارن. حتی مرو نخوازی بکی شخوادی نپارد بکوه آتیه کمی جنتی. حتی نبه لپین موشد خواه نابه خوادی فاتی تویمی جنتی. دما رو بهش خواده آتی سیمی جنتی. دما تسلیمیتا بدن فیزیکی کش هاتین چار آجنت. دما نسخوا تسلیم کش کاتی 5 جنتی. دما گریش خلاصی کاتی 6 جنتی. او دما اراده آقا تسلیمی خودی کرد به خودی فاتی 7 جنتی. بیس کرنا جنت هم به استانداری و گریتایی
Alternatîfeke din an şêwekî tevgerî yan ciyavaşekê din tune. Tişta ku dê axaftin ev e. Mezinên û meta min bi pirin mêşkirinê yan bi rojeyê girtinî nakevin cinetî. Lêperê bi merhemeta dilên xwe, bi silayetiya sînya xwe û bi comerdiyên xwe dikevin. Ez dubare dikim, tenê bi merhemeta dilên xwe, bi silayetiya sînyên xwe û bi comerdiyên xwe dikevin cinetî. Vayê niha em li ser ekranê dibînin katê yekemê cinetê, cineta aliyetê. Katê duyemê cinetê pîrdewz li pey murşid çûn. Xwestina gêştîna Xwedê li pey murşid çûn katê sêyemê cineta xwe. Katê çarmîn cineta kurapa. Atê pêncemî cinet a mewa û yên dinî pêkên Xwedê razî be. Xweda ji we jî razî be. Hocemê muhterem, hevpeyvîneke me ya din jî di derbarê mijara me de heye, heger hûn münasib bibînin, em dixwazin vê vîdyoyê jî parve bikin. Xwedî teala hemû doktorên nexweşiyên nefsê ji nes ve dinase. û kî bi nimêja hatêtê ji Xwedê bipirse. Xwedê wî digîne wî doktorê manewî, wî murşidê ku hewcedariya wî pê heye. Murşid ji bo we çi îfade dike? Em bibêjin mamosteyên ku Xwedê diyar kirine ku gihîştine vê, emelên xwe kirine û Xwedê ji wan razî bûye. Nişander û rehber îfade dike. Piştî wefata pêxemberê me dînê îslamê wî heta qiyametê berdewam bike. Lê mirov her dem ji ber fitreta xwe hewceyî rehber û rênîşanderekî ye. Wiha ye, yê ku murşidê wî tune be, murşidê wî şeytan e. Doktorê me yên manewî dikare bibe duayek jî, duakirin jî dermaneke bi rastî. Min dixwest ez doktorê xwe yê manewî bibînim, yanî hekez bikaribim bibînim. Gelo li gorî we murşid heye, dostê Xwedê. Bêguman heye. Li dora me heye. Çû xweş radiweste, yanî heke dinya li ser piyan radiweste, ji bo xatirê wan ewliyayan, wan berhemên ku wan hiştine, mirovên paqij û qenc. Ji bo xatirê mirovên ku hezkirin û hurmetê di dilê mirovan de dişînin, em li vir dijîn. Dema em li dîrokê dinêrin bi rastî, em dibînin ku van ewliya û murşidên mezin ji bo dîtina murşidekî pir eziyet dişandine. Pir geriyan e û em bi nihêyîna dîrokê dibînin ku dîtina murşid jî nesîbek e. Yên ku di roja me de emelan dikin. Eger mirovên ku wan emelên Xwedê dixwaze û girîng dibîne dikin hebin, ew jî bi îzna Xwedê dostên Xwedê ne. Hocemê muhterem, mêvanekî me got, dema em li dîrokê dinêrin, em dibînin ku ewliyayên mezin ji bo dîtina murşidekî pir eziyet dişandine. Pir geriyan e, em dibînin ku murşid bi xwe jî nesîbek e. Gelo gihîştîna murşid karekî nesibê ye? Yê bi ku mirovek bikaribe fermana gihîştîna roha ve fazîleyê ya ku Xwedê li ser wî ferstkiriye pêk bîne, detez dibe bigîje murşid havîbûna murşid fez e. Kî bixwaze bigîşa Xwedê, adê teala hezkirina murşid dike newa dilê wî. Bêguman xwestina gihîştîna bi murşidê we di hundirê we de bi cid dibe. Eger emrê we hebe, bêguman Xwedê we digihîne murşidê we. Em bibêjin vî kesî xwestiye bigîje Xwedê, lê berî ku bigîje murşidê xwe mir. Ew kes nadîje murşidê xwe, lê ji ber ku xwestiye ku bigîje Xwedê, teqez dikeve cineta Xwedê. Eke biziya, bêguman Xwedê teala awdîgehan murşidê wî. Niha berî her tiştî ji bo ku mirovek bigîje murşidê xwe, dirê ger ew kes bixwaze digîje Xwedê. Beyazîd Bistami Hezretlerî ferman dike, yê ku murşid dibîne yê ku geriya ye, lê her kesî ku digere nikare murşid dibîne. Ji ber bê yekî ku digerin û murşid nabînin, ew in ku naxwazin bigihêjin Xwedê. Lê yên ku li murşid digerin û dibînin, ew in ku dixwazin bigihêjin Xwedê. Wê demê di hara navendiya mijarê de niyeta me esil e. Ew niyet ji dil xwestina gihîştînê ye. Hema gava waxwest, Xwedê teala tekez we bigihîne murşidê we. Niyet jî duayeke qeder e. Piştî ku mirov çû ser rêya murşid, bûn ewliya û hûn destê Xwedê jî pederek e. Ne mimkûn e ku Xwedê teala murşid nîşanî kesê ku gihîştînê dixwaze nede. Gel niyeta wî hebe ku ev niyet xwestina gihîştîna bi Xwedê be, bêguman Xwedê teala murşid mesîb bike. Ed hevcedarî bi tişandina ewqas eziyetê tune ye Xwedê razî be. Xwedê ji we jî razî be. Hocemê muhterem, pirsyarekê me ya bi dîmen heye ku temaşevanekê me gihandiye me. Heger hûn münasib bibînin, em bi hev re temaşe bikin. Paşê em bersiva wê ji we rica bikin.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Xocê muhterem em bi hezret û hurmet destên we radimîsin, em ji dil ji we pir û pir hez dikin. Xocê muhterem, pirsyara min wiha ye înşellah. Heger di Remezanê de şeytan tên zinzîrkirin, çima em hîn jî gunehan dikin? Em bi hesret û hurmet destên we radimîsin, em ji dil ji we pir û pir hez dikin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Xocê me yê muhterem temaşevanê me dipirse, heger di Remezanê de şeytan tên zinşîrkirin, çima em hîn jî gunehan dikin? Hûn di vê mijarê de çi ferman dikin? Niha dema em li ayeta bîst û duan a Sûreya İbrânîn dinêre. Xwedê Teala ferman dike ku piştî kar tediya şeytan dibêje bîguman xwedî soza ku hete dale. Wan de xwedê çi ye? Çi bixwaze bigihîşe min ez wî hildigirim cinet baxwe. Min jî sol dawe lê ez ji sola helegeriyam. Hîz û sultaniyeka min li ser ve tinê ye. Nin tenê hûn bexlandin we jî bersiv da min. Êdî min şemezan nekin nefsa xwe şenezar bikin. We demê hûn dibînin ku bexlandina şeytan her den ji mirovan de ye. û bandora şeytana li ser me tenê afetên nesîne. Wisa me xwedî jî davet dike cem fata xwe û hêrxwe dema hûsa xwe bigînin min. İblîs jî ji bo afetê nefsa me ta xunamî derdixe. Xwestinin afetên nefsî her den dinyayê ne. û îblîs dibêje min ev bi zorî bi we nedan kirin, min tenê hûn de xwendin we bi xwendina min ebûr kir. Min şermezar nekin ne safû şermezar bikin, berî her tişteyên me li gorî xwestina nefsê. Li gorî xwestinê rûyê me tevgerîn û pakirkirina afetên ku şeytan bandorê lê dike di dilê me de esil et. Tişta ku tî gotin di meha Remezanê de şeytan bi zincîran de tî kirîdan nerast e. Tiştekî wisa di Kur'ana Kerîm de tune ye. Di dora her kesî her dem çend şeytan hene. Bedilan di goyê mirovan de pistepistî dikin. Sos didim bû eger hûn xwestinên nêsaxwe bikin, hûn ê dep ez bevtowa bibin. Ez ji amadebûna şeytanan li cempa xwe dest pêrim te. Ji ber vê yekê çespandina bixwediya ji bo parastina ji şeytan her dem bizikirî ye. û em tenê bizikirî dikarin ji waswasê û xapandinên şeytan felas bibin. Xwedî razî be. Xwedê ji we jî razî be. Xocê me muhterem hevpêvîneke me ya din di derbarê mijara me de heye. Heger hûn münasib bibînin em dixwazin vê vîdeoyê jî parve bikin. Xwedê Teala ne tenê di meha Remezanê de. Di her demê de eşkere dike ku çavkaniya herî bi bandora şifayê ku di ji kava wî paqij dike û digihîne tendurustiya rastîn zikire. Li gorî wê çima kirina zikirê girîng e? Zikirkirin bi dil û bi rû nêzîkkirina mirov a bi Xwedê re ye bi awayekî rasterast. Gavê me dema em daferandin nefsê jî da, şeytan jî da, nêro jî da. Nefs û şeytan bi vê dinyayê ve tên girêdan lê rû her dem dixwaze Xwedê bibîrvîne. Rohê ku Xwedê bîrîne bi rastî her dem di vanahiyê de ye. Tu carî têr nabe, tu carî nabe bextewar. Tu çi bi dest bixîne, heke tu zikrê Xwedê nekî tu nikarî bibî bextewar û tu nikarî bigihîjî têbûnê. Lê bine tiştekî mirov tune be, tenê Xwedê binase û zikrê Xwedê bike, ev mirov bextewar e. Zikir mirov ji hemû bela û tengasiyan dûr dixwe dil paqij dike. Yek ji rêyên xelasiyê ye. Ji ber ku em bawerî bi Xwedê tînin, em îbadetên xwe dikin, em ji Xwedê re îbadetê dikin. Li gorî wê di navbera mirovekî ku zikir dike û yê ku nake cudahî heye. Bêguman cudahî heye, dilê mirovê ku zikir bige lemberî paqij dibe. Heye yek bi zikirkirinê dilê xwe firet dike û tengasiyên hundirê xwe ji holê radike. Rêya xelasiyê hilbijartiye di wêriyê de dimeşe. Belayên kesê ku zikir nake û tengasiyên wî di hundirê wî de berdewam dikin. Mirovê ku zikir dike bi vî rengî ye, bi bawer e, yekîtî û bi hevrebûnê ava dike. Yanî bi awayekî herî xweş dînê me belav dike, yek ji mijarên herî xweş e be. Xocê me muhterem di hevpêvînê de mêvanekî me got ku zikir mirov ji hemû bela û tengasiyan dûr dixe dil paqij dike yanî yek ji rêyên xelasiyê ye. Mutewaya zikrê ku Xwedê Teala ji me dixwaze çi ye? Zikir çawa tê kirin? Mutewaya zikrê ku Xwedê Teala ji me dixwaze wekî ku di ayeta heştan a Sûreya Müzemmel de hatiye diyarkirin tûbarikirina li pey hevan navê Xwedî ye. Xwedê Teala zikrê hindik jî ferz kiriye Müzemmel heşt. Zikê pir jî farz kiriye ehsab çil û yek. O zikê daîmî jî farz kiriye.
Nisa sedusi. Dema hon ser piyan bin, dema runişti bin, dema lezet kilek dirişkanı bin, her dem zek defadi bin. Lesi ciriyin zikri jihene, yek zikri cehriye ku bi denk teykirin. Dubare kirman nabi xwedê yek zikir saktiye ku tevgera zimîn heye lê bêdeng kîkirin. Yek jî zikrê dil e ku ne tevgera zimîn û ne jî teng heye, dubarekirina navê Xwedê ya bi tengê me yê hundirîn e. Tişta birîn tetbîkat e, bi navê xwe yê te tetbîkatê de zî kulayê. Dubarekirina li pey hev a navê Xwedî ye wekî Allah, Allah, Allah. Ev zikirên ku ji nîvê rojê kêmtir didomin tenê bi navê zikir tên bibîranîn. Lê kengî zikrê me her roz 12 saetan derbas biçe, ingê evê dî dexwebiyeta zikrê pir dê. Heta çîjan hastê, heta gîştiyan zikrê daîmî. Zetê daîmî bi awayekî bîrewestan û berdewam dibarekirina navê Xwedî ye wekî Allah, Allah, Allah. Şev û roj ziman kînî vê dibe, piştre jî bî ku ziman dilibê. Em tenê li dengiya xwe yê vê deng zikrê Xwedê dikin. Dencê di hundirê me de bê livandina ziman tez bi gotina navê Xwedê dike. Ev dengê me yê hundirînê di dide Xwedê razî be. Xwedê ji we jî razî be xwecemeyê muhterem, dîsa pirsyarekê me ya dîn heye ku temaşevanekê me gihandiye me heger hûn. Münasib bibînin em bi hev re temaşe bikin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ve berekatuhu xocemin muhterem. Bi hesret û hurmet em destên we yên pîroz ra dimîsin, em ji dil ji we pir û pir hez. Heger hûn destûr bidin pirseke me heye. Gelo rast e ku yên di Remezanê de dimirin bê pirs û sual dişin cinetê. Xwedê razî. Em ji dil ji we pir û pir hez dikin înşellah. Xwecemeyê muhterem, heke em pirsyara temaşevanê xwe dubare bikin. Gelo rast e ku yên di Remezanê de dimirin bê pir sual biçin cinetê. Na, ne rast e. Di ayetên hev û heştan ên Sûreya Yunus de ew naxwazin bigihîşin me ji jiyana dinyayê razîne wê difikirin ku wê behtewar bibin. Ev ji ayetên padî xafilin. Li ser dinyayê bahetên stû tenê du komên mirovan dijîn, yên ku dixwazin bigihîşin Xwedê û yên ku nakin. Yên ku heqê cinetê dikin, ewin ku dixwazin bigihîşin Xwedê. Eger em nexwazin bigihîşin Xwedê, tu bîvanû bi tu awayî neman kune ku em bikevin cineta Xwedê. Beriya her tiştê ji dil xwestina gerîştîna bi Xwedê wezîfeya me hemûyan e baz e. Xwedê teala dibêje ku mirin edere. Wisa be li ser kostî hevkarterê ewrîn ku di meheremezayê de mirin an jî nebûnin. Heger yên bimirin herin cinetê û yên namirin jî herin canimê gelo li vir neheq yektinê ye. Lîberî mirin diben fermana Xwedî deyê. Ji ber vê yekê ev tişt bi tevahî li dijî ayetên Qur'anî ne. Atî yekemê cinetê yên ku dixwazin bigihîşin Xwedê. Di canime de jî yên ku naxwazin bigihîşin Xwedê, xwestina gihîştîna Xwedê mifteya cinetê û kifla canimê ye. Nexwestin jî mifteya canime û kifla cinetê ye. Xwedî ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be xwecemeyê muhterem, em gihîştin dawiya bernameyekê xwe ya din. Ji bo van agahiyên hêja em pir spasiya we dikin û gotina dawî îsa ji we re dihêlin. En bêdawî hen tu şukrî Xwedê dikin, en bi mijara Remezana ku şifaya dilan e rebûn yek. En bi hîmeta efendiyê me ji rabî xwe dixwazin ku ev ayetên wabî me di dilê me de werin nexşandin û behsibin. Hatinetayîn te dilê her kesî de şîn bibin. Bila hemû beqwarî bûrebin em ji dil ji wê pir û pir hez dikin, el Fatema Salavat. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê ji we jî razî be xwecemeyê muhterem. Temaşevan û guhdarên me yên hêja. Bi xwestina ku em sibê di heman saetê de di bernameya sobetên Remezanê ya bi Doktor Abdilcabar Boran re bicivin, Xwedê ji we hemûyan razî be. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyê didim we. Ji dil bixwazin bigihîşin Xwedê. Dema ku hûn ji dil bixwazin bigihîşin Xwedê,
hûn desterast bi Xwedî ve tînkirîtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedî ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we dir û pirs dikin.